Ev kes Abdulmecit Yılmaz'ı kulcu dayık buna xo ve çavı yuna binem. Ev sebru hedere xo bisitran uzmanı kurditinem. Abdulmecit de pasuri ku seroki komeleya nebineyin çavan adijleyeye be pişkiriye konservatuara Aram Tigran hatta naha dusu du benci klamen dengbejiye deşifre kirine o ev klam bireba zahuel ser kompütüre tomar kirine. Praniye klamen ku deşifre kirine ji klamen dengbeje navdar şakrone. Yani nezeki deseduş Pinci stran hene eve komin tenitin ha am e şakro dinivist medinivist. Mesela stran ekeles dijiya sejiya gotiye. Ve evki de devek u cana devoka vanji di gohara tu mecbur divi tevi binivisi. Çünkü jiber ku hene devok gere neyin kharakirin. Yani mesela kuçi goti ve ewe. Jiber uji em çi gohdar bukin em uidin visi. Jiber uji devek u hecmara strana zeyde bive. Abdulmecit Yılmaz dibêje ger derfet cere bêne danîn, ew dikare ji başûr heta rojava û beşekî mezin a Bakur kilamên hemû dengbêjên navdar berhev bike, deşifre bike ve xebata xwe jî bi pirtûkekî nemir bike. Pîlanê de hunermendê du ji henek ku mirov wan binivîse, yanî ne tenê şakur. Desteka saziyekî an sponsoriyekî tiştekî wisa be, ya nexwe bi tena serê xwe ev tişt nayê yanî zehmet hinek. Çimkî beşawiya aboriyê heye, beşawiya teknîkî heye, tu hanî tu tenê nikarî aliyê aborî jî bigirî dest. Teknîkî heye, nizanim yanî gelek rê û rêbas hene, gelek aliyên wê hene. Hevalên Abdulmecit Yılmaz jî bi xebata wî serbilindin. Ew jî amade ne ku wekî Abdulmecit xizmeta ziman û çanda kurdî bikin. Xebata gelek rûmetdar e ji bo min. Ji bo arşivê, ji bo nefşên ku piştî me werin, piştî wan jî werin ve binasin. Stran vêje wî pir baş e ji xwe ez gava min û mecid em rastê hevatin 5 sal berê, 6 sal berê. Bi stranê mecid ji xwe min ji mecid pir hez kir. Abdulmecit Yılmaz ji xeynî dengbêjî û muzîka kurdî bi xwendin û nivîsandina ziman re jî eleqedar dibe. Her wiha ji bo hevalên xwe yên nebîneyên çavan jî kursa kompütûrê dide. Gönül Morkoç, Orient News, Amed. Subhasen tahirin al kebru